Hûn li Radyoya Dengê Gel guhdar dikin, Vedenga Rojava. Di bernameya Vedenga Rojava de ez Kurdiyar Birê'ê bi we re me. Weke hûn dizanin di 11 Hezêrana vê salê de wê hilbijartinên şaredariyan li dar keve. Ji bo hazirkirin û amadekirina ji van hilbijartinan re helwesta Partiya Yekitiya Demokratîk her wiha jî tevgerên siyasî ji van hilbijartinan re bi me re ye rêzdar Sema Begdaş berdevka Partiya Yekitiya Demokratîk, PYD. Em bi xêrhatina mêvana xwe dikin. Sax û rêj were ji bo hemû kesên yî ku li me guhdar dikin. Belê rêzdar Sema em gelkî kêfxweş in ku hûn mêvana me ne. Weke hûn dizanin di 11 Hezêranê de hilbijartin li dar dikevin, hilbijartinên şaredariyan e, piştî demeke dirêj ku hilbijartin çênebûne. Gelo mebesta we an jî mebest ji van hilbijartinan çi ye? Ji xwe em hemû dizanin yanî ev demek e yanî hemû partiyên siyasî, rêxistinên jina, hemû rêxistinên heyî Bakur Rojhilatê Sûrî her wiha Rêveberiya Xweser, ez bêjim mufewediya hilbijartinê hemû di nav kar û xebatê de ne ji bo lidarxistina hilbijartinên şaredariya. Ji xwe yanî ez dibêjim hedef û armanc ji çêkirina va hilbijartina em hemû dizanin yanî piştî ku hevpeymana civakî wek dibêjê bi dawî bû ji aliyê Meclisa Giştî ve hat erêkirin yanî kar û xebat hat kirin ji bo ku ev hevpeyman bi awayekî pratîkî têkeve nava yanî pratîk bibe ji ber wê di destpêkê de wek rêvebiriyên xwecihî, rêvebiriyên îdara mehelliyê wek em bêjin şaredarî hazirî ji bo wê hat kirin. Ji ber wê jî gelek kar û xebat hatin kirin ji destpêkê de wek çêkirina mufewediya a hilbijartina her wiha li derxistina qanûnên hilbijartina ji bo belediyata her wiha qanûnên ê întîxabê û gelek zagonên dî jî wek ez bêjim Qanûnên ev ê ez bêjim teqsîmatên îdarî yanî li kîja dever li gor coğrafya heyî li gor hejmarê welatiyê heyî bibe belde bibe bajarên mezin li gor wê jî qanûn derxistin. Yanî hedef û armancê me jî ev in yanî em zanin yanî di vê pêvajoya ya ku em tê de jiyan dikin ya ku giştî Sûrî tê de jiyan dikin her wiha ez bêjim Ti rêbazên çareseriyê ji bo qirîza Sûrî heta niha tevî ku gelek civîn jî hatine çêkirin nexuyane lê îro em dibînin li herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî di xeta xwe nîsiyemîn de ya ku li ser esasê rêxistinkirina gel ya ku li ser esasê ez bêjim pêkanîna pîvanên demokratiyê yanî her her ez bêjim her demek yanî baştir ji ber em bêjin Ev 12 13 sal di vê şoreşê de her em dirin. Yanî em dixwazin hemû ez bêjim pîvan û prensîbên ku em ser rê kar dikin bi awayekî aktîf nava civakê de pêk bînin û yek ji wan jî ez bêjim meseleyê demokratiyeyê û ji yanî pêkanîna demokratiyê nava gel de. Ji ber vê rastî îro herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî li ser vê esasê li ser esasê rêxistinkirina gel li ser esasê pêşxistina rêveberiya xweser li ser esasê Perwerdekirina geliyê ku di destpêka şoreşê li ser va mebdea bû, îro di vê xetê de berdewam dike. Yanî ji ber wê jî em dibînin îro di giştî Sûrî de wek herêmên rêveberiya xweser, wek projeya netewa demokratîk, wek şoreşa jin, wek biratiya gela ya ku îro li vê herême pêk hatiye îro bûye nimûne ji bo giştî Sûrî û em jî di vê xetê de berdewam in ji ber em dizanin yanî belkî ji 2017 heta niha Hilbijartin çênebûn ji ber yanî atmosfer û cewê ez bêjim pêvajoyên wî ku Bakur Rojhilatê Sûrî tê de derbas dibûn. Êrîşên dewleta Tirk her wiha dagirkirina yê ku çêbû li ser Efrînê li ser Serêkaniyê li pêşiya va hilbijartina ku bi awayekî rasterast bên çêkirin çênebûn ji ber vê hin pêwîstî hebû hinek guhertin û veguhertin bên çêkirin li sîstemên heyî de ji ber em zanin yanî di destpêka şoreşê heta niha. Her tim guhertina sîstemê yanî em esas digirin. Çima em esas digirin? Sîstemên herî êg û munasib ji bo gelê me, sîstemên herî munasib ji bo pêkanîna fikrê me, nazariyê yê ku em pê van dikin, yanî wek em esas tê digirin. Ji ber vê yanî anha jî di milê şaredariya de ku sîstemên xwe dan guhertin, di milê çêkirina yekîtiyên şaredariya wek ev tê ev jî dibêje gavek di di ber di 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 xeta ez bêjim di xeta demokratiyetê de yê di xeta ku em çawa dikarîbin hemû beledî bi hev re bibin hêzek ji bo xizmeta gel, ji bo guhertin û veguhertinên demokratîk di nava civakê. Rêzdar Sema li derketina van hilbijartinan gelo pêdiviyeke herêmî ye an jî zextên derve hene ji bo ku rêveberiyê nû bikin an jî sîstema rêveberiyê nû bikin weke ku hin aliyên siyasî diyar dikin. Xwe yanî me got pîvan û mebdeên me li gor qanûnên heyî jî yanî 2017 gerek piştî du sala hilbijartin dîsa çêbûba 2019 lê em dizanin yanî rewşên ku li ser Bakur Rojhilatê Sûrî de hat kirin pêşiya wê meselê girt yanî ji ber vê yanî wek mebdeekî menî esasî li gor qanûnên me yî heyî gerek hilbijartin di demên xwe de bên çêkirin belkî ev zerf derketin em nikarîbûn çêkin lê ji ber vê pêwîstî hebû yanî belkî li gelek ciya xitmandin me jiyan dikir ji ber ev çend sal hilbijartin çênebûn gelek cara ji li gor pêwîstiyê guhertin hatin kirin lê em bêjin wek giştî sîstemê li gor sîstemên heyî li gor zagonên medanî Yanî belkî derfet tune bo em bikin lê anha jî yanî ev gav hat avêtin hem yanî ez bêjim şaredariya konferansê xwenî duyemîn çêkirin her wiha sîstemên xwenî yekîtiyan şaredariya ava kirin ez bêjim her wiha haziriyên xwenî ji bo hilbijartinan ji ber wê pêwîstî bû yanî bêtirî xwe pêwîstî heye ku îro ev şaredariyên me yanî bi awayekî xurttir xizmeta civakê bikin ji ber heta niha di milê sîstemên xwe de di hundirê meclisên giştî de cihê xwe de dikir. Hundirê meclisê bajar de lê anha di sîstemên menîneh de şaredarî wek yanî awayekî serbixwe meclisên xwe heye xwe birêxistin dike, komîteyên xwe çêdike û bi vî rengî jî karê xwe berdewam dike. Gelo ti bandora hêzên navneteweyî li ser hilbijartinan heye? Yanî belkî em bêjin heger di milê hêzên navdewletî jî belkî ez bêjim ew bi xwe yanî ji bo çêkirina hilbijartina belkî nebînin munasib lê em daîmen xwesteka ez bêjim li gor pêwîstiyên heyî li gor daxwazên gel em gava dabêjin ji ber ew dizanin yanî di milê ew ji bo hilbijartina daîmen jî meselen dipirsin heta di hevdîtinên me nî diplomasî de jî yanî ev dema we gotî em ê tê de hilbijartina çêkin wê têrê bike têrê neke ji ber em dizanin gelek kar û xebat jêr divê û hazirkirin jêr divê lê li gor wê jî rastî 24 saetên xwe jî me xist yek ji bo ku ev hilbijartin heta em bêjin bi awayekî rasterast bikê serî. Mebesta we biryar ya hundirî ne yanî pêdiviyên herêmê ne? Yanî ne tenê belkî gelek hêzên din jî belkî meselen gelek tişt di vê şoreşê de hege me ne li gor daxwaz û pêwîstiyê kiriba belkî me ev destkeftî jî îro bi destê xwe nexistibana. Ji ber daîmen hêzên heyî hesabatên wan î cuda cuda hene. Her tim dixwazin li gor berjewendiyên xwe, li gor tiştê ku ew munasib bibînin pêk bînin. Lê em daîmen ez bêjim di xeta xwe de, di programê xwe de, di bernamicên xwe, di projeyan xwe de li gor pêwîstiyên heyî gav jî tên avêtin. Rêzdar Sema, çê projeyên we li dar dikevin her dem Meclisa Kurdî an jî ENKS beşdar nabe, tim bihaneyê wan jî hene. Weke her dem jî gelo Meclisa Kurdî an jî ENKS çima beşdarî van hilbijartinan nabe, sedem çi ye di nerîna we de? Ji bo meseleyê tevlîbûna ENKS'ê li nava hilbijartina yanî em hemû dizanin di destpêka şoreşê heta niha jî xeta ENKS'ê zelal li kîja aliyê ye bi çi hêza re Ez bêjim wek çarenûsa xwe dibîne. Ji ber vê yanî gelek gav hatin avêtin ji damezrandina Rêveberiya Xweser bigire, ji hilbijartinên 2015 bigire, ji ê 2017 bigir, ji hevpeymana civakî bigir, her wiha gelek kar û xebatên yê ku hatin kirin. Yanî ez bêjim ENKS'ê beşdarî wê nebû. Di va hilbijartina de jî em hemû jî dizanin yanî hem Rêveberiya Xweser hem wek em wek PYD'ê jî yanî Endamê Desteya Serokatî Birêz Foza bi xwe jî wek daxuyaniyekê de ban li ENKS'ê kir ku derbasî va hilbijartina bibin lê mixabin beşdar nebûn. Yanî sebebên wan jî zelal in. Yanî heta niha vê rêvebiriyê nabînin rêvebirî yek destkeftiyek vê gelî. Heta niha xeta wa diyar e di kîja alî de ne ji ber heta niha jî ez bêjim ti temsîla raste rast a ku ez bêjim ji bo daxwazên gelê xwe ji bo pirsgirêka. Gelê Kurd nehatiye kirin ji ber vê xeta xwe diyar li kîja alî ye û heta niha jî di wê xeta xwe de berdewam in tevî ku ez bêjim gelek guhertin û veguhertin çêbûn tevî ku îro em bînin li ser esasê li ser asta Sûrî li ser asta cîhanê gelê Kurd rêveberiya xweser şoreşa jin Qesedê îro di dinyayê de tê naskirin lê heta niha ez bêjim ev rêvebirî nedîtine. Yanî hege dîtibana wê hatiba li cem vê rêvebiriyê ez bêjim tiştên herî êg û biçûk û besît em jêr dibêjin wê hatiba ji bo ofîsên xwe wê terxîs biriba belkî gelek cara hem ev meselên wanî şewitandina mekatiba jî derdikevin. Yanî em zanin li kîja deverê cîhanê jî be Tu çi veke, tu ez bêjim tu di dikanik a xidra jî veke, aşînayî jî bike gerek tu here rixsatên xwe bigire. Îca em dibînin îro mektebên partiyan kar û xebatên xwe lê vê rêvebiriyê narin cem vê rêvebiriyê terxîsên xwe jî çênakin. Ji ber vê gelek carna ev êrîşên yê ku li ser mektebên wa çêdibin yê ku gelek cîhetan jî tawanbar dikin. Heke ew mekteb jî terxîskirî bana, Ji xwe wê wilo çênebûba. Ez çima dixwazim bal bikişînim li ser vê meselê? Ji ber rastî vê rêvebiriyê nabînin. Vê rêvebiriya ku îro ez bêjim pêşengtiya gelê Kurd di gelê herêmê de rêvebirîk çêbû, pêş didirê, gava davêjî, li ser asta giştî cîhanê tê naskirin, nabînin ji ber wê jî beşdar nabin û di heman demê de ji bo hilbijartina jî ev ji ber ne vê ev hevpeymana civakî Xwe beşik jê dîtin, ne ez bêjim îro di va hilbijartina dikarîbûn dakevin, yanî dikarîbûn tevî hilbijartina bibin wek hêzek ez bêjim muarid jî lê nehatin. Ji ber vêna rastî ew xeta xwe diyar û heta niha jî di wê xeta xwe de a ku ji xwe re diyar kirine di destpêka şoreşê heta niha tê de dewam dikin. Rêzdar Sema, gelo nebeşdarbûna hin aliyên siyasî di van hilbijartinan de wê ti bandorê li ser rastiya hilbijartinan bike? Yanî ji bo meselê beşdarbûna hemû hêzên siyasî yên li vir ji xwe yanî banga me her tim jî wek partî jî heta wek rêveberiya xweser jî wek mufewedî jî ku hemû hêzên siyasî îro beşdarî va hilbijartin bin û me dît jî yanî di Di destpêkê de ya ku em bêjin piştî ku me û ez bêjim Partiya PYD'ê her wiha Kongreya Star wekî tehalufkê bi hev re çêkirin û dan ragihandinê her wiha ban kirin ku ino yanî em her du hê jî her du rêxistin jî ji bo ez bêjim tehalufa bi bi hemû partiya re jî hazir in. Li ser wî esasî jî bi dehan civîna bi hemû partiyên siyasî yî ku îro li Bakur Rojhilatê Sûrî ez bêjim partiyên Kurdî bûn, ê Erebî bûn û ê Sirya bûn hevdîtin hatin kirin. Her wiha tîfaq çêbû li ser şêwazê beşdarbûna hilbijartina li ser şêwazê ez bêjim li her deverê ev partî û ev partiyên siyasî her wiha PYD û Kongreyê Sar wê çawa Ez bêjim ber endamên xwe, namzetên xwe diyar bikin wê çawa derbasî hilbijartina bibin. Ji ber vê yanî ez bêjim bêtirî xwe hemû hêzên siyasî yê ku li Bakur Rojhilatê Sûrî di riya va civînê re çêbû tehalufên heyî ji xwe beşdar bûn û gelek qaîmên din jî çêbûn. Gelek ez bêjim çend partîn hene yê ku bi hev re jî tehalufek çêkir hebûn. Her wiha partiyên me û bi dehan partiyên dî jî tehaluf bi hev re çêkirin. Yanî hinek kes heta niha mewqifên xwe diyar nekirin hinek partiyên siyasî wê bi çi şêwazî tevî bibin. Lê yanî yanî em ez bêjim bêguman ew bandora zêde zêde wê neke lê ku hege beşdar jî bibin wê hîn baştir derbas bibin. Yanî hemû hêzên heyî ku îro beşdarî hilbijartina bibin ekîd wê bi awayekî baştir bi yanî. Rêzdar Sema weke hûn dizanin herêm di nava rewşên siyasî de tevlihev derbas dibe. Çi li Xezayê, çi li herêmê, çi li nava Rêveberiya Xweser û gefên dewleta Tirkiyê, gelo rewşa siyasî derfetê dide ku ev hilbijartin li dar kevin? Hûn çi dibêjin? Yanî em hemû dizanin her tim Bakur Rojhilatê Sûrî di encamê êrîşên yê dewleta Tirkî yê ku her tim berdewam in li ser herêmê. Lê di destpêka şoreşê de jî heta roja me yê îro me bi yek rihî, bi rihê gelê şoreşgerî em ê vê şoreşê bikin, em ê xwebirêxistin bikin, em ê destkeftiyên xwe biparêzin, em ê hilbijartinên xwe çêbikin. Yanî hemr tim bi vî mebdeî, bi vî prensîbî me ev şoreş kir û em di vê xetê de jî berdewam in. Ji ber vê yanî em dizanin rojane êrîş hene, rojane balafir hene, rojane şehîd hene. Lê vî gelî mesajê xwe jî daye. Ew ê bi vî rihî, bi rihê gelê yê ku ez bêjim li ber xwe dide, berxwedanê dike, şoreşgeriyê dike. Ji ber îro em dibînin dayikên me, xortên me, jinên me, hemû gelên me. Bi vî rihî rojane li ser piyan e 24 saeta yanî li cîkî dirin çalakiyê, li ciyê didirin merasîma, ji merasîma didirin dirin kar û xebatê, ji nav kar û xebatê dirin dirin haziriya perwerdakê. Yanî hey vî gelî bi vî rihî ev çend sal e li ber xwe daye. Ji ber vê jî rastî em bêjin yanî zerfên Sûrî giştî em dibînin şer û pevçûnên heyî di Sûrî de û ji derve yanî bê îstiqrariya heyî îro di cîhanê de, nakokiyên heyî di navbera hêzên heyî de, îro ez bêjim çend hêzên yê ku îro di Sûrî de ku ew bi xwe jî di nava şer de ne bêguman bandorê li hemî Sûrî dike û li bandorê li me li bakur rojhilatê Sûrî jî dike. Lê em çi bikin yanî me me got yanî belkî destpêkê jî min bal kişand serê xeta me projeya me zelal e. Mebde'ê ê ku em li serê di vê şoreşê de kar û xebatê jî dikin zelal e. Belkî hege em li benda ez dibêjim li benda zurûf û derfeta ku me şoreş kiriba belkî me şoreş ti carî jî nekiriba ji ber her tim ev zerf in, zerfê şer in, zerfê bêîstiqrariyê ne. Lê em mecbûr in li gor vî ji va zerfa jî em xwe birêxistin bikin her wiha projeya xwe bi awayekî Raste rast pêk bînin. Rêzdar Sema, piraniya partiyên di nava PYNK'ê de ango yê ku beşdar in de Rêveberiya Xweser de ketine peymanekê, hev peymanekê de ji bo van hilbijartinan. Gelo ev nayê wateya ku weke encamên hilbijartinan îstîsmar bikin bi tenha ji xwe re li ser hesabê kesên serbixwe û an jî hin aliyên din? Hevpeymanê ji dê di navbera partiyên siyasî de çêbûn. Yanî bi xwe ew jî di encamê dehan civîn û nîqaşên yê ku çêbûn bi vî rengî in û bi xwe beşdarî hilbijartina bibin bi yek hêzê bi ez bêjim bi yek ez bêjim nerînê. Tevî ku bijin her partiyek jî bernamecên wê siyasî hene belkî nerîna wê derbarî gelek tişta di ne wek a PYD'ê be. Lê ez bêjim li gor qanûnên heyî her kes wê berbiçav bê girtin. Yanî hedef wê me jî di hundirê ew qanûnên yê ku derket ku her kes dikarî bi cihê xwe bigire, kesên ez bêjim serbixwe bin, partiyên siyasî bin, her wiha kota hatiyê ji kêm netewar e. Yanî bi awayekî giştî, bi awayekî ku her kes dikarî bi cihê xwe tê de bigirin, bêguman ev kesên yê ku wek musteqil jî wê berbiçav bên girtin ku her kes îro cihê xwe di şaredariyê de bigire. Ez ê bêjim ez bêjim wê bandorê xwe neke lê tevî wê jî Yanî ji me tê xwestin her yekê jî gerek kar û xebatê bike ji bo hilbijartina, gerek di milê rêxistinkirina gel de ku here ser sandoqa ku dengê xwe bide, di milê ez bêjim em bêjin diaya întîxaba yanî ji bo hazirkirinê ji bo întîxaba her wiha mîtîngên yê ku çêbibin ez bêjim çawa perwerdekirina gel ku çawa here ser sandoqa Yanî ev heta kesên musteqil jî gerek kar û xebatê di vî milî de bikin, di milê ez bêjim ragihandinê de, xwenaskirina bi gel de, yanî heta gel wî nas bike, dengê xwe bidiyê de. Ê ev jî gerek hazirî jê li bê kirin. Lê bi giştî jî min got yanî ev tê ber bi çav girtin ku bi heme awayî her kes dikarî bi cihê xwe tê de bigire. Ê kesên musteqil jî, tehalufên partiya jî, kêmnetew jî, jin jî, ciwan jî, yanî ji xwe di hundirê qanûnê de jî bi vî rengî heye. Ino ez bêjim serê di hevpeymanê de 60 sedî ez bêjim hilbijartin wekî dî jî nêzî 40 sedî ku kesên dî jî dikarîbin cihê xwe tê de bigirin. Rêzdar Zeman piştî hilbijartinan gelo wê selahiyat an jî îmkanên van şaredariyan wê çi bin? Gelo wê çi were guhertin di aliyê şaredariyên bajaran de? Yanî ji bo sîstemên şaredariya em zanin yanî şaredarî di destpêka şoreşê yek ji saziyên sereke yê ku xwe birêxistin kir, sîstemên xwedî demokratîk pêk anîn, sîstemên hevserokatî di hundirê şaredariya de pêk anî ji 2013 de. Her wiha di va sala hemî de jî ji xwe gelek guhertin û veguhertin di milê sîstemên şaredariya çêbû. Yanî her tim Çawa yanî me dinerî bi awayekî ez bêjim ev beledî çawa dikarin rasttir kar bikin, çawa dikarin pêdiviyên gel bêtir baştir pêk bînin, çawa dikarin ew milê wênî ez bêjim bîroqrasî em kêm bikin. Ji ber vê jî rastî di va çend salê heyî de yanî em bêjin 11 sal gelek guhertin di sîstemên şaredariya de hat çêkirin. Belkî di destpêkê de ez bêjim hemû saziyên xizmetguzariyê di hundirê şaredariya de xwe bi cî digirtin. Heta ez bêjim elektrîk û meselê ez bêjim meselê îtîsalata, meselê çûn û hatinê ez bêjim. Neqel heme di hundirê şaredariyê de xwe bijê lê piştî rêveberiya xweser belkî cudahî çêbû di 2017 de sîstemek nû ji şaredariya dihat çêbû lê ev sîstemên yê ku anha çêbûye yanî teşbîhî sîstemê 2015 dibû wê çaxê jî wek bi meclisên şaredariya bi awayekî serbixwe xwe bi rêxistin dikir tevî ku ez bêjim meclisê bajar jî hebû lê di anha di va hilbijartinan de bi vî rengî ye. Yanî şaredarî xwe serbixwe meclisên xwe çêdikin, komîteyên xwe çêdike, biryarên xwe digire bi vî rengî ye. Her wiha meselen di milê yekîtiya şaredariya de wê çêbibin ji ber îro em dibînin seranserî dinyayê sîstemên yekîtiyên şaredariya hene. Ew yekîtiyên şaredariyê derfetek ku şaredariyên heyî bi hev re alîkar bin, hinek projeyên hevbeş çêkin, piştgiriya hev bikin. Ew sîstemên yî ku berê niha ez bêjim ji beldê diçû nahiyê ji her wiha diçû. Kantonê diçû desteyê diçû Bakur Rojhilatê Sûrî û heta astek baş wê kêm bibe. Yanî sîstemên em bêjin rêvebiriyên xwecihî, îdarat mehelî ku bi xwe bi xwe biryarî xwe di cihê xwe de bigirin di wê mintîqa coğrafî de a heyî. Ji ber vê jî ez dibêjim ev sîstemên şaredariya wê seheltir bi ji wa sîstemên berî niha. Ji ber berî niha rastî gelek karê bîrokrasî pêş ket. Şaredarî êtî êdî nema dikarîbû biryarî xwe bide. Her tim gerek li cîhatên ê ez bêjim jorî xwe re vegere wek kanton e, wek heyeyê, wek Bakur Rojhilatê Sûrî. Lê ev sîstemên ê hatî dayîn ê ku em bêjin îdaret meheliyê, rêvebiriyên xwe cihî bi xwe bi xwe jî beledî biryarê xwe digire, projeyên xwe çêdike, di riya komîna re tensîqa xwe bi meclisên bajara re dike û bi vî rengî jî bi xwe bi xwe biryarên xwe didin. Projeyên xwe çêdikin û gel jî wek çavdêr li ser vê belediyê ji ber ez bêjim îro meclisên şaredariya yî ku ji gel hatine hilbijartin ê ew jî wek dibêjin di navbera gel û şaredariyê de gerek hemû daxwazên gel bikînin şaredariyê her wa jî şaredarî li gor wêna proje û pîlanên xwe deynin. Rêzdar Sema weke hûn dizanin jin beşeke sereke ye di şoreşa Rojava de her wiha jî di nava tevaya sîstema Bakur Rojhilatê Sûriyê de. Gelo rola jinê û beşdarbûna wê di xwebijartina ji bo van hilbijartinan de rêjeya wê çi qese ye? Çi qasî nisba wê heye? Yanî ji bo meseleyê hebûna jin di şaredariya de yanî yek ji pîvan û prensîbên me nî esasî em bêjin şaredariyên demokratîk yê li ser esasên ekolojîk û azadiya jin. Ji ber vê hebûna jin di hundirê şaredariyê de her wiha reng û dengê jin di hundirê şaredariyê de Gelekî yê girîng û em dizanin jî di destpêkê heta niha rolek sereke a jin di hundirê şaredariya de hebû di riya avakirina mektebên jin di hundirê şaredariya de di riya pêkanînan gelek projeyên ji bo jin û ji bo zarokan yanî her rengê jin di hundirê şaredariyê de balkêş bû. Ji ber wê jî yanî ji xwe wek mebde'ê me yê ku di hemû saziyên me nî heyî de di milê sîstemên hevserokatî de di milê meclîsê Taybet ê jinê di hundirê şaredariyê de em ê bi vî rengî dewam bikin. Her wiha em çawa dikarîbin di milê avakirina bajar de nerînên jin bigirin, ji ber em zanin hem jin bi etîk û estetîka xwe, bi nerînên xwe yê ez bêjim di milê sazkirina bajar de nerîna jin gelek muhim e, di milê avakirina hedîqe û parka de nerîna jin gelek muhim e. Her wiha ez bêjim sîstemên hevserokatî de ev gelek muhim e ku nerîna jin tê de hebe her wiha beşdarbûna jin yanî ji ber wêna wek pîvankî menî serekeyî di milê avakirinên şaredariyên yî ku li ser me esasê azadiya jin ji ber di hundirê belediyê de rastî yanî wek saziya beledî jî yek saziyên esasî yek pêkanîna demokratiyê ji ber em dibînin îro hemû netew Di hundirê şaredariyê de cihê xwe digirin Kurd û Ereb û Suryan her wiha tevlîbûna jin bi awayekî 50 di hundirê meclisê de di hemû di hundirê hemû mektebên heyî de yanî girîng e ji ber vê rastî rola jin gelekî sereke ye di hundirê şaredariya de. Rêzdar Sema weke xwe amadekirinên jin di van hilbijartinan de. Vê carê jî wek gavek sereke ku cara yekemîn ku Tevgera Jin Kongreya Star bi nasnameya xwe derbasî hilbijartina bû. Her wiha hemû nûnerên jin di riya Kongreya Star de hatin hilbijartin. Her wiha li herêmên ku hatine rizgarkirî di riya Tecemma Zenûbiya de hatin diyarkirin. Yanî ev jî wek gavek dî ye ku di. Derbasî yanî zêde û ev jî wek gavkê din yanî wek destkeftiyên jinî yê ku di vê şoreşê de di encamê wê de ku îro em bêjin tevgera jin bi nasnameya xwe ya wek jin derbasî hilbijartina dibe bi rengê xwe nî jin û her wiha çawa jî hilbijartinên pêşwext jî çêbûn ji ber yanî heta nûnerên hatin diyarkirin tindirê partiya PYD'ê ya diriya Kongreya Star hemû di hilbijartinên pêşwext de derbas bûn gel bi xwe bi xwe We kesên ku dixwaze da hilbijartin û gelek wek em bêjin munafesê jî hebû, gelek nav hebûn yê ku xwe hilbijartin, di dawî de jî gel derî dengê xwe da yekê. Yanî ev jî gavek sereke bû ferq û cudahî ku di vê carê de ê Kongreya Star, Tevgera Jin, Rêxistina Jin, hemû jinên yê ku îro di hundirê şaredariya de wek hevserok cih xwe bigirin, her wiha hemû jinên ku di hundirê meclisê de diriya Tevgera Kongreya Star û PYD tehalûfa wan ê ku çêbû, ev jin hatin diyarkirin. Rêzdar Semahin Alî diyar dikin ku beriya Rêveberiya Xweser van hilbijartinan li dar xe, pêwist bû ku lihevkirineke kurdî-kurdî çêkiribana an jî ev lihevkirin bibana û dû re daketana hilbijartinan. Hûn çi dibêjin? Nerîna we di vê mijarê de çi ye? Yanî ji bo meseleyê lihevkirina kurdî yanî em hemû dizanin em wek PYD ew çend meh bûn em ser mubaderakê me kar kir. Em bêjin mubadera em çawa dikarin helwesta siyasî a Kurd di Rojavayê Kurdistanê de em bixin yek. Ser esasê wê jî gelek civîn hatin çêkirin bi rewşenbîra re her wiha dawe ji her kesî re hat şandin ji enekesê re jî hat şandin fermî nû hevdîtinik bê kirin. Her wiha ew miswedda a nerîna siyasî a hevbeş a ku hatibû hazirkirin ji wan hat şandin. Lê rastî heta niha ti bersiv ji wan nehat. Û tevî nebû yanî ême me bi xwe hewl da di riya mubadera a ku me çêkir hevdîtin me heme partiyên siyasî çêkir ji bo lidarxistina konferanskî di dema pêş de bi hilbijartina hemû nûnerên ê civakê partiyên siyasî ji bo yekkirina helwesta siyasî a partiyên Kurd di Rojavayê Kurdistanê de yanî belkî vê demê meselê hilbijartina hebû lê kar li ser wê însiyatîfê jî berdewam e. Yanî demê pêş wek konferanskî berfire tevlîbûna sedan însan e. Yanî sed însan bêtir 200 jî heta em dibêjin hemû nûnerên civakê beşdar bibin. Her wiha ev belgeye hatî hazirkirin di nerîna siyasî a hevbeş de bê nîqaşkirin. Yanî ême her tim ji bo vê meseleyê me hewl dayî û em hazir in ti carî jî me xwe nedayî alî. Lê mesele di milê di de bû. Belkî wek cara yekemîn ku însiyatîfek navxweyî di nav Kurdê menî di Rojava bi xwe bi xwe di nav partiyên siyasî derdikeve ji ber heta niha hewldanên heyî ji bo meselê diyalogê kurdî belkî berî niha Ferensa hewl dabû bi piştî wêne Amerîka hewl da lê wek cara yekemîn ku însiyatîfek ji nav me bi xwe bi xwe di navbera partiyên siyasî de bi beşdarbûna hemû nûnerên civakê ku civîn çêbûn ji vir heta Kobanê nerîn hatin girtin li ser vê belgeyê yanî rastî ji enekesê re jî hat şandin lê Min got yanî mewqifên wana yanî divê mesela Rojava, di mesela destkeftiyên heyî, di nêzîkbûnên wan ji partiyên siyasî yê heyî zelal e. Ji ber vê yanî her ji bo meseleyê yekîtiya netewî helwestên me yanî çawa daxwazên me hene, hewldanên me hene. Ev mesele wek meselak menî stratîcî ye û tenê ne tenê bi enekesê re meselên yekîtiya netewî. Gerek hemû partiyên siyasî bi rewşenbîra re bi civakê re ev mesele bê kirin. Her wiha ne tenê li ser asta Rojava li ser asta giştî li Sûrî jî ser efwan li ser asta hemî Kurdistanê jî him pêwîstî heye û him wek hedefkê xwe nê stratîcî em dibînin ku ji bo wê jî em hemû kar û xebatê bikin. Yanî ji ber rastî zerf û mercên yê ku îro Kurd jiyan dikin, Kurdistan û destkeftiyên gelê Kurdî yê ku di xeteriyê de ne, yanî pêdivî heye bi yek helwesta siyasî beramberî êrîşên yê ku tên kirin. Rêzdar Sema weke gotineke dawî hûn ji gelê me re bişînin ji bo van hilbijartinan hûn çi dibêjin? Yanî ji bo dawî jî yanî ji xwe rastî kedik mezin hat kirin ev demek. Yanî bi taybet ez bêjim em wek PYD jî Her wiha hemû partiyên dî jî yanî ev demek baş li ser vê mijarê kar û xebat hat kirin, kedek mezin hat dayîn, hazirî perwerdekirina endamên yê ku derbasî karê şaredariya bibin. Ji ber vê re banga me li gelê me heye rastî ku her kes ter yanî tevî hilbijartina bibe, her wiha her li ser sindoqa dengê xwe bide, dengê xwe bi awayekî rasterast yê ku dizanî bi kesên ku dikarîbe temsîla wî bike. Bidê de. Yanî em zanin îro li seranserî Sûrî giştî her wiha civaka navdewletî jî hemû jî va hilbijartina dişopîne. Û wê yanî çav wê binerî yanî ev hilbijartin wê çi qatkarî bi gav bike di milê guhertin û veguhertina demokratîk de pêk bîne. Ji ber vê rastî banga min gelê me heye ku her kes her li ser sendoqa dengê xwe bide. Serkeftina va hilbijartina bi beşdarbûna gel li va hilbijartina her wiha dengê xwe yî ku bidin nûnerên xwe yanî incex bi vî rengî ez bêjim hilbijartin bi ser kevin. Û ew ez dibêjim kar û xebatên yê ku hat kirin ku ev întîxab baş derbas bibin, nûnerên rast yê ku temsîla gel bikin, xizmeta gel bikin derkevin. Hêviya me jî ev e. Yanî ji xwe li gor haziriyên hatine kirin him ê mufewediyê him ê menî partiya PYD'ê jî. Yanî em guman dikin wê ev întîxabat wê baş derbas bin. Her wiha wê gavek di milê guhertin û veguhertina di nava civakê de bi wê gavek ji bo pêkanîna xizmetguzariyê bi awayekî baştir bikin ji ber rastî him zerf û mercên yê ku em tê dijiyan dikin him ez bêjim zir êrîşên heyî li ser herêmê xerakirina hemû binesaziya herêmê yanî pêwîst e îro gel û şaredarî bi hev re bibin yek gotkarî bin hemû tiştên yê xerakirî ji nû de ava bikin her wiha hemû destkeftiyên hatine avakirin biparêzin. Yanî şaredarî bi tena serê xwe jî wê nikar bike. Her wiha gel jî bi şaredariyê re hege ne bi yek em ê nikarîbin va tişta hemî bikin. Ji ber vê hêviya me ev e her tim bi hêza gel, bi rêxistinkirina gel ev şoreş çêbû, destkeftî me bi dest xistin, hemû êrîşên heyî me têk birin, DAIŞ me şikand. Ji ber vê em bawer in bi hêza gelê xwe, bi rêxistinkirina gelê xwe em çiqas dikarîbin xwe bi rêxistin bikin, em çiqas dikarîbin civaka xwe bi rêxistin bikin, ew qas em ê dikarîbin serkeftinê qezenc bikin. Ji ber rastî hemû destkeftiyên îro me bi dest xistine, hemû destke ez bêjim serkeftinên yî ku îro me bi dest xistine di encamê xwe de bi hêza gel bû, bi rêxistinkirina gel bû. Belê Rêzda Sema em gelekî kêfxweş in ku hûn mêvana me bûn. Gelek spas ji bo we jî serkeftin di kar û xebatên we. Silav û rêz. Belê li vir em digihên dawiya xeleka îro em sipasiya berdevka Partiya Yekitiya Demokratîk Rêzdar Sema Bekdaş dikin ku beşdarî bernameya me bû. Ta serkeftinê ta azadiyê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.